Îro hevkarê min Şewket Terkî ji Ruhayê xwe gihandiye Mêrdînê li Bakurê Kurdistan. Niha çûye gundê Mûsîka, gundê hunermendê Kurd yê naskirî mamoste Birader Mûsikî li wê derê wê Şewket niha li gel me be ji me re behsa rewşa dawî bike bi taybetî jî mesela koronayê ka hunermend di vê dema koronayê de çawa karê xwe dibine serî, çawa xwe diparêzin û li kêleka xweparastinê çawa kar û barê hunerî jî dikin. Yekser em diçine cem Şewket Herkî. Şewket kerem ke. Belê hêvîdar em piştî Rihayê, piştî Qereçdaxê û piştî Vêranşarê niha jî em hatine Mêrdînê. Em li gundê Mûsika ne ku Hozan Birader em mêwanê wî ne li mala vî ne. Ew bi xwe jî di strana Siwaro de dema behsê gundê Mûsika dike dibêje, Wezê bi diyarê Sikura Rizê Oso daketim ser berjêr e. Awa bîra Bazo sar e weke kêr e. Em li wî gundî ne, ew gundê ku Hozan Birader di strana Siwaro de bi lêv dike, behsa wê dike, teswîr dike. Ez bi xwe jî çûme wî gundî lê min tu av lê nedîtiye. Eceb niha av lê diherike çem û cobar çêbûne. Yanî niha jî aveke ew hin zêde nîne lê belê diyar e ku dema hunermend welatê xwe dinêrin renge ew bi çavê me nebînin. Yanî renge ew Sirt û nevalên bila ez hed nîşan bide hêvîdar. Ew sirt û nevalên ku em dibînin bêdar û bêav in, dema ku hunermendek nezera xwe ya heybetê lê dinêre, diyar e ku av û kanî û çeman dibîne. Ji ber ku hizra hunermenda gelek ji ya me dewlemendtir e, ew tiştên gelek bedewtir dibînin, taybetî hezkirina wan ya ji bo welat gelek kûr e. Ji ber wê yekê dibe ku Tiştê ku em weke ax û herî dibînin, hunermend weke Îrem û Fîrdewsan bibînin, em niha mêwanê yek ji wan hunermendên hêja yên Kurdistanê ne, Hozan Birader ku xelkê Başûrê Kurdistanê jî, yên Rojava û Rojhilatê Kurdistanê jî herwiha Kurdên dîasporê jî wî baş nas dikin. Îro em mêwanî bûn, gelek kesa ji Enqerê telefon kirin dema dîtin ku me wêneyên wî parve kirine, peywendî bi me kirin, xwestin Silawa xwe bigehînine Hozan Birader. Mamosta kerem ke em spasiya te dikin. Em îro bûne mêvanê te. Korona jî heye tu li gundê xwe li Mêrdînê tu çi dike jiyana te ya hunerî çawa derbas dibe. Yanî korona heta çend karê we asteng dike tesîrê li we dike. Berî her tiştî hûn bi xêr hatin. Em silav ji bo we û hemû xebatkarên Rûdaw TV. Belê ev vay du hefteyê min bû ez hatim welat gundê Musîka ez derbas dikim û ez wer li gund im. Piştî du hefta do ez derketim Mêrdîn û di wir min xwe gihand Midyatê. Hemkî li qesr û qonaxê Midyatê temaşe kir. Me wêne girt û em vegeriyan û li her derê korona heye, li Ewropa jî heye, li vir jî heye û parastin dibêje gerek em xwe biparêzin. Yek xwe biparêze, hevalê xwe jî diparêze, mala xwe jî diparêze, gundê xwe jî diparêze, welatê xwe jî diparêze. Ji ber korona ne diyar e, tu nizanî li kû derê yî, kengî tê rastî wê bê. A baş tim şîr û mertalê te yî paqijiyê, dezenfeksyon, ewana bi Bi te re bin, tu li himber wê bi kar bîne. Belê. Mamosta di rewşên wiha de yanî weke korona û yan em bêjin di afetên ku wisa tesîrê li ser hemû civakê dikin em dizanin ku erk û rola we hunermendan jî heye. Yanî hûn hunermend jî bi wê erkê radibin ku xelkî hişyar bikin zêdetir. Heta em dibînin mesela li ser koronayê jî stran hatine çêkirin. Yanî hunermend jî hewl didin ku di cepê xwe de, di sengerê xwe de tekoşîna vê meselê bikin. Hûn çawa dibînin helwesta hunermend a li hember koronayê? Berê hunermend wijdanên milet in, wijdanê civatê ne. Berî her tiştî nimûneyên civatê ne, neynika civatê ne ku civat xwe têr dibîne. Eger civat bibîne hunermend li hember korona bi biryar e, ew bêtir bi biryar dibe û bêtir xwe diparêze. Em jî di wê pergalê de helwesta xwe nîşan didin. Heta ji me tê em dixwazin bibin neynika milet, bon xwe biparêzin. Nizanim orta min û te çiqas e, em gerek xwe biparêzin. Yanî milet li me dinire. Li rewşenbîrê xwe dinire, li hunermendê xwe dinire, siyasetmedarê xwe dinire, li televizyonê xwe dinire. Li gorî wê tevdigere. Dîsa ev ne bes e. Televizyonê me gerek li ser bisekinin, civatê di vî warî de tim şiyar bikin. Wek vîdeoyên spot ê civatê belav bikin. Yanê li Mêrdînê jî em dizanin taybetî li Qoserê û li Mêrdînê merkeza wê her wiha li Rihayê û Amedê û li gelek deverên din yên Bakurê Kurdistanê korona gelek gelek zêde bûye. Hûn çawa dibînin? Yanê dema hûn derdikevin nav bazarê li Mêrdînê xelk pabendî wan rêkar û tedbîran dibin yan na? Wellahî piranî do min dî maskê hebûn lê gelek maskê wan di milê wan de bûn. Îca min karîkaturik dîtibû, gotibû yek miribû bi korona, digot we rehmetî çawa dît? Divê wela saxî maskeya we tim di milê wî de bû, yanî ne li ber devê wî bû. Yanî gerek madem maskê wextê me em bi kar bînin di cihê wê de em bi kar bînin, ne ku 24 saetan jî ew jî ne baş e. Û maske gerek tim bê guhertin, gerek paqij bi, bi taybet Ê bi şubhene bi korona ne ew girêdin, ne ê saxlem. Ê saxlem ne hewce ye. Ê gi nexweş in xwe girêdin, ne hewcî keskî di girêdin. Belê. Mamosta Hêvîdar Zana bi xwe jî ji Mêrdînê ye. Beriya ku ez werim cem te pirsek ji min kir. Dibêje min gundê Musika dîtiye çi bîrên bazo nîne çi aw kanî nîne. Yanê hêvîdar im ku min bêhurmetî nekiribe lê min bersivek da. Yanê min behsa dîtina hunermenda kir. Yanî çi ew kanî nîne we ew îlham, ew teswîrên ku hin di stranên xwe de dikin, ew îlham çawa ji bo hunermenda tê? Berê, silav û rêz ji vir heta Rûdaw ji Hêvîdar re, hemşeriya min delal. Hêvîdar musîka diyî û bi min bername jî çêkir. Lê bîrê me hemik di erdê de tehtê di kolayê ne. Heya tu neçi ser devê wê tu nabîne. Bîra Bazo jî di gundê Musîka de gelek bîr hene, belkî 150 bîr hene, 150 şikeft hene. Ew şikeftana jî hemû xanî bi ser ve ne, heya tu neçi tu nabîne. Û Bîra Bazo bîrik gelekî bi ava xwe meşhûr bû. Erê ava baranê bû, kûr bû û ava wê gelekî cemidî bû. Loma di stranê de Behsa wê bûye. Mamosta hindek jî guheriye yanî de cenabê te jî behs kir pêştir ew gunde 70 80 mal bûye. Na hindek ji ber meseleyên aborî hindek ji ber nebûna debara xelkî em dibînin ku gund êdî biçûk jî bûne. Gundiyê me hemû daketin îstasyonê Xopaniyê. Berê ev gundê me hemû dar û ber û rez bûn. Xelk dema ji Xursê, ji Emrû dihatin diçûn Mêrdîn, li serê mezela xwe li avê digirtin. Lê ava vexwarinê çemêk biherike tune bû. Lê rewa hebû, dar û ber pir bûn. Piştî demikê qirnik derket, dar û berê xwe hemû jê kirin, firotin bajarya, bajêr, kirin komir û dar û ber neman ji ber ku bi nezanî jê kirin. Piştî dar û ber nema, Ji bon aboriya xwe îca gund hêdî hêdî vala bû, daket nava şaristaniyê, gund berê not mal bû. A belê em spasiya we dikin mamosta. Belê hêvîdar weke me got em li gundê Musika bûn, mêvanê Hozan Birader bûn. Li mal niha li ser berhemekê kar dike. Hozan Birader renge rojên pêşiya me derkeve li ser meşa Mela Mistefa Barzanî ji Kurdistanê bo Sowyet bo wê demê li ser wê meşê stranekê amade dike li ser berhemekê hunerî niha kar dike heman demê pirtûkeke wî jî hate çapkirin ji weşanê Sîtavê yanê rast e ku korona heye lê belê Qasî ku ez dibînim hêvî der yanî piraniya hunermandan dibêjin yanî diyar e ku koronayê aliyekî ji bo wan erênî bûye ji ber ku bêhtir dema wan çêbûye li mal da mane û ew jî bûye derfet ku dema wan hebe û bikarin hindek dî xerîkî duristkirina berhemên hunerî bin. Gelekî spas Şewket ji bo te jî gelek silav bo mamoste birader gelekî xweş bû sohbeta we zor spas.